Merheba ji we re temaşevanên hêja. Hûn hemû bi xêr hatin, ser seran û ser çavan hatin. Te got erê îşev bi fînala sala 2021ê bi sê fînalîstên me mêvanê mala we ye. Em ê binerin bê ew ê kî di dawiya sala 2021ê de bibe fînalîstê vê mehê. Ka em binerin kî li stûdyoya me ye. Eylem tu bi xêr hatiyê. Merheba gelek spas dikim. Tu çawa yî? Baş im spas hûn çawa ne? Baş in spas. Tu fînalîsta me ya hefteya duyem bû. Belê ya duyem. Ne were. Çawa ye heyecan? Piçek heye. Em dîsa bi kurtasî te nas bikin. Dibe ku ê ku cara yekemîn ew ê li beşa fînalê temaşe bikin hebe. Belê ez Geverî me li Diyarbekirê dijim. Li vê derê mamostetiyê dikim û ji bo bernameyê li vê derê me. Tu bi xêr hatiyî û serkeftin ji bo te. Serfiraz tu jî fînalîstê hefteya sêyem bû ne were? Belê. Tu jî bi kurtasî wisa qala xwe bike. Ez Serfiraz ji Kercewsa Torê me. Torî ye? Belê. Ne were? Torî me. Îro Torî ez vên qey li me temaşe dikin dîsa. Belê teqez. Li Zanîngeha Dîcleyê li Amedê beşa hiqûqê de xwendekar im. Ji hevalên xwe re jî serkeftinê dixwazim dîsa. Em ji te re serkeftinê dixwazin û ji xwe ji navê wî jî diyar e ne wisa? Her tim divê bi ser keve. Derya tu jî fînalîsta hefteya me yekemîn bû. Ez jî Derya. Belê. Yani ji Bîngolê me li Amedê dijîm. Ez jî hevalan re serkeftin dixwazim. Deryayek û serfirazek û çalakiyek li vê dira ye. Em binerin. Wek deryayekê kûr û fire û kesek ku her tim dixwaze bi ser keve û kesek jî ku ji bo bi ser keve çalakiya pêk tîne. Em binerin bê ew ê kî bibe fînalîstê ya jî fînalîsta mehê û di heman demê jî de ev fînala sala 2021 ya dawî ye. Hûn amade ne? Belê. Û ger ku temaşevanên me jî amade bin, te got erê dest pê dike. Hewce ye ez bînim bîra we, ji xwe we lîstiye, ne were? Yani hîndek merheleyên girîng ta. Di merheleya fînalê de ew mafê jokerê ez ê dîsa bînim bîra we, ji bîr nekin. Mamoste çend maf bûn? Êk bû an du? Mafê çi? Joker. Jokerê. Ha di beşa fînalê de du mafê we joker in. Yek, hûn hez bikin vebijêrkek xelet jê davêjin bi 2500 puan. Bixwazin yeka din jî davêjin dîsa bi 2500 puan. Na hûn qet pirs neket serê we, agahiyek we li ser tune di wê derbarê de, hûn bixwazin pirsê diguherin ew jî bi 5000 puanayî. Îca di vê krîzê de, di vê krîza aboriyê de 5000 puan jî 5000 puan e yanî. Ji bo wê heya fînalê ji xwe re puana bidin ser hev. Baş e? Lê beşa yek û dudu li ser hev e, piştî ku diqede pirsên 100% tên. Di navbera beşa yekê û duda de pirsên 100% tune ne, li gora wê puana bi ser hev din. Hûn amade ne? Belê. Te got erê, merhaleya yekemîn dest pê dike. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Navên ji jêr kîjan ji bo têjikên heywanan nayê bikaranîn? A. Karik B. Berxik C. Hesp D. Golik Eylem? Hesp ez dibêjim. Te got erê? Erê. Eylem dibêje C. Hesp. Gelo rast e an na? Her bijî Eylem. Saet xweş. Tu li gund mabû? Ez li gund im. Min hesp nêzikî nedîtine lê ez zanim. Te hesp ji nêz nenedîtine? Gundê me hesp nîne. Ha li gundê we hesp nîne. Ez dibêm dema tu çû gera Kurdistanê here bajarekî ciyekî ku hesp lê hene. Ez ê çim ez gelek heş hespa dikim. Baş e te pîroz dikin. Spas dikim. Pirsa yekemîn wisa hêsan e. Lê kî zû pêl butonê bike. Ne were? Belê. Hûn ji xwe xwedî tecrübe ne. Hûn amade bin. Û ger ku hûn jî li malê xwe amade bin, ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya duyemîn bê. Kîjan bajar ji hêla sê olan ve pîroz tê dîtin? A. Medîne B. Mekke C. Qudûs D. Stenbol. Eylem. C. Qudûs. Te got erê? Erê. Eylem dibêje C. Qudûs. Gelo rast e an na? Jê Eylem te pîroz dikim. Ez bawerim îja wê bişemite jêrê. Ez bawer ninim. Çima bawer nîne Derya? Derya te beşa xwe ya ku tu bi ser ket jî tu bi dereng dima pêşniyara min li te lez bike. Du kesên ku pir lez hene li vê dira ne ku tu giranî lê ew hinekî lez in. Ji ber wê hîna em di serê bernameyê de ne, ne wisa di serê pêşbirkê de ne. Lez, hûn çiqasî lez bin ewqasî bi awantaj in. Ger ku hûn amade bin û ger ku hûn jî amade bin, bila pirsa me ya sêyemîn bê. Di stranên kurdî de peyva kilê çavê te me di kîjan wateyê de tê bikaranîn? A ji bo rexneyê, B ji bo pesindayînê, C ji bo gilîkirinê, D ji bo xeyidînê. Derya. Neyse min qedera xwe guherand. B ji bo pesindayînê. Te got erê? Erê. Derya dibêje B ji bo pesindayînê. Gelo rast e an na? Her bijî te pîroz dikim. Qet tê bîra we tiştekî wisa helbestek, çarînek ya jî straneke ku ez kilê çavê te me tê derbas dibe? Hene? Pir derbas dibe. Mesela mînak belkî hûn me re stranekê bêjin kî zan. Nabe? Yani stran gotin na ama mesela Kîjan stran tê bîra we? Xelîl Xemgîn de heye, duetekî wî heye ew tê bîra min. Serfiraz hene stranê wisa tê bîra te hene? Yeko min bihîstine zehf in lê belê rast û rast ku navêyekî bêjim tune. Aha. Te qet bihîstine? Dibê ez kilê çavê te me, guhara guhê te me. Guharê guhê te me. Ne were? Gustîla tilya te me, bazinê zenda te me. Ne were? Belê. Bes derya vê carê ku gerek bibe û bû. Bes butoyê neşkîne derya. Saet xweş te pîroz dikim ger ku hûn amade bin û ger kî hûn jî li malê xwe li amade bin û ger ku hûn jî li malê xwe amade bin bila pirsa me ya çaremîn bê. Cara yekemîn nivîsa bizmar ji hêla kîjan şaristaniyê ve hate bikaranîn? A. Urartu B. Sumer C. Lîdya D. Hîtît. Serfiraz. Bê carî min. Erê. Ez ê bêjim B. Sumer. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje B. Sumer. Gelo rast e an na? Her bijî Serfiraz. Pir baş di çar pirsa de sê hevalan jî bersivê rast dan. Xuya ye hûn ê tekoşîneke baş bidin li hemberî hevdu. Xweş diçe ne? Belê. Hêvî dikim heya dayî wisa Derya çima butonê re şer dikî? Na ya navbera me ne baş e. Ha tamam. Problem di butona de tune ez bawerim. Ne were? Baş e. Tenê wek min got lez bin û wek tenê bira bîra we de be destê we her car li kêleka bin ji bo ku neheqiyek jî çênebe. Û dema ku lambeya sor vêket tersî trafîkê yê. Te dît ya trafîkê de kesk vê dikeve mirov derbas dibe. Hûn amade bin û çawa ne amade ne? Û ger ku hûn jî amade bin, hûn ji xwe amade ne li malê xwe, kêf kêfa we ye. Ne were çay û qehwe û dendik û ji xwe sala nû ye jî gûz û bastêq û sîncoq, wê çaxê bila pirsa me ya pêncem bê. Bajarên ji ber xwezaya wan di pirtûkên pîroz de mîna bihuştê derbas dibin. Di kîjan bijartekê de rast hatine dayîn? A. Kirmanşah û Hewraman B. Silêmanî û Kerkûk C. Mêrdîn û Amed D. Riha û Wan Derya? Ez dibêjim Riha ji bo Îsraîlê ne Yahudiyan pîroz e. Wan jî qasî ku dizanim ji bo Ermeniyan. D. Te got erê? Erê. Derya dibêje D. Riha û Wan. Gelo rast e an na? Saet xweş Derya te pîroz dikim. Were her du bajar jî wek bajarên pîroz tên hesibandin di pirtûkên pîroz de. Ê beşa yekem qediya. Zû qediya. Çi zû qediya? Em binerin herke çend puanê me hene. Derya 4000 puan, Serfiraz 2000 puan û Eylem jî 4000 puanê xwe hene. Baş e? Baş e, baş. Çima ne baş e? Qene bi, qene bi her kesî bersiv da û her kes xwedî puan e niha. Ne were? Di vê siratel misteqînê, di vê qiyametê de, di vê krîzê de her kê puanê we hene. Îca ger ku hûn amade bin, ana pirsên tedî se tun piştî beşa duyem in. Hûn amade ne? Belê. Belê. Te got erê beşa duyem dest pê dike. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Gotina metran di kurdî de ji bo kijan wezîfedarê ola xirîstiyanan tê gotin? A. Rahîb B. Pîskopos C. Papa D. Mîsyoner. Eylem. Ez ê bibêjim rahîb lê ji bersiva xwe ne bawer im. Ez ê ji te bipirsim. Ez ê bêjim te got erê? Erê. Eylem dibêje a rahîb. Gelo rast e an na? Mixabin Serfiraz masa te vêket mafê bersivê yê te yê. Belê Kurdî de metran. Ez jî bêjim mîsyoner de. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje de mîsyoner. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast e. Derya masa te veket mafê bersivê yê te ye. B psîkopos. Te got erê? Erê. Derya dibêje B psîkopos. Gelo rast e an na? Saet xweş Derya te pîroz dikim. Îcar te got erê xweş bû. Îcar xweş bû bername. Ne xweş bû. Agahiyek we tune bû li ser. Ne were ji ber wê ya ketin Min metran nebihîstibû mamoste. Ya got min nizanî bigot ne û tenê rahîb bû. Di stranekê de jî derbas dibe. Ne were? Ya stran tê bîra min mamoste. Metran Îsa. Ew stran tê bîra min. Rama min lê mêzand mîsyoner nêzî min hat hinekî. Canê we sax be lê ji vir dest pê kir û çû li dawiyê sekinî. Ji bo wê muhîm e ku we pêl butonê kiribe. Xem nîne hîna pirs pir in li pêşiya me û şev jî dirêj in. Şevên zivistanê dirêj in ne were? Belê. Hûn amade ne? Belê amade Qet moralê xwe xera nekin. Hûn her sê jî xwedî puan in. Ger ku temaşevanên me jî amade bin, ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya duyemîn bê. Paytextê Mîtaniyan ku der e? A. Herran B. Seqiz C. Xaneqîn D. Waşokanî. Derya. Yanî tam emîn nînim ama Waşokanî serê kanî çaxirişmekî qise dike. Ez ê bêjim de. Kîjan? De Waşokanî. De. Erê. Te got erê? Erê. Derya dibêje de Waşokanî. Gelo rast e an na? Pîroz dikim. Tu pir pê ne ewle bû lê te zanîbû ji xwe xuya bû. Yanî navê wî din jî dizanim ya. De wek herem dikeve kî alî wî dizanim. Weşokanî û serêkanî te got ne were ji ber wê. Te dikira tevlihev bikira lê te derb lê xist te ya rast got. Saet xweş te pîroz dikim. Zeqê we çi zanîbû? Ya na? Belê me ji hinekî derheqê wê nakê de min xwendibû ser Mîtaniyan. Nêzî min dihat bi rastî ji ber ku min berê xwendibû. Eylem, hebû fikrek te ji bo me? Ez di xelet bersîv bidim dîsa. Çima? Ez ne tiştek dibêjim. Tê bigota çi? Ji te re hatiba tê bigota çi? Min ji bîr kir. Heran, Seqiz, Min te got ba heran. Tê gota heran? Erê çi eleqa? Erê wele çi eleqa? Xem nîne. Lê teqez we bihîstiye yanî. Ne were? Ji ber wê dibe ku ji bo ji ber kelecaniyê mirov xelet bersiv bide. Hûn amade ne ji bo pirsa sêyemîn? Belê. Belê. Baş e. Hûn jî amade ne ne were? Ê wê çaxê ez ê jî pirsê bixwazim. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya sêyemîn bê. Bi pirtûka xwe ya bi navê Polîtîkayê de nêrînên xwe yên derbarê dewleta îdeal, zagon û têkiliya hemwelatiyan de nivîsiye. Feylezofê ku bi van nêrînên xwe felsefeya siyasetê jî bandor kiriye kî ye? A. Hobbes B. Buda C. Arîstoteles D. Seneca. Derya. Ez bersiva vê dizanim. Yanî heke Platon hebûya ez şaş bersiv bidama. Aristo dibêjim. Te got erê? Erê. Derya dibêje C. Aristoteles. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim, ew çaxê baş e ku Platon di vebijêrka te tune bû. Dew jî dewlet nivîsê tevlî hev dikî. Ez min jî xwe li Platon digirt lê nehat. Ez ji hêviya wî bûm. Baş e way hevalê me qene ne were hûn pir nexistine kemînê. Saet xweş, te pîroz dikim. Heval no li ber xwe bidin hinekî. Mamoste destê me Mamoste ev naşuxulin. Çi awa naşuxulin. Hecet çalakiyekê pêk bîne ne wisa Heceta min. Tu eylem divê tu çalakger bî û serfiraz divê tu jî serfiraz bî. Mamoste me got me em ê vê carê rêj hevalê jin re bikin. Wa. Pişta xwe jî nade erdê ha. Baş e hûn amade ne ji bo pirsa çarem. Wê çaxê bila pirsa me ya çaremîn bê. Çalakiya werzîşî ye ku mirov tê de pereşûteke bi mitor bi kar tîne. Ew çi ye? A. Krîket B. Paramotor C. Planor D. Sîwanebazî. Xwe pêlê neke. Hûn zanin çi qewimî ne were? Vê neketibû, vê neketibû we xêr e. Serfiraz. Navbera di vebijêrka de ma. Navbera B û C'yê de ma ma. Planor û parametor. Planor dibêjim yok nêzîkî hinekî tayarê bû. An evet tê em nizanim. Deh saniye te mane serfiraz. Dawiya dawiya jî bêjim C planor. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje C planor. Gelo rast e an na? Mixabin derya mafê bersivê yê te yê masa te vê ket. Ya min zanîngehê wî xwendiye diye dizanim. Paramotor e. Te got erê? Derya dibêje B paramotor. Gelo rast e an na? Saet xweş te got te çi wê xwendiye? Min beşa werzîşê xwendiye zanîngehê. Ha beşa werzîşê te xwendiye tamam. Min got belkî beşa spesîfîk ya paraşûtê bi motor. Na na. Hiç havalar da. Qet te bi kar aniye? Na. Paraşût? Pir cesaretim tune. Serfiraz? Yê me aboriya min têrê nekir mamosta. Ha bi perayê ne wisa? Belê ya. Eylem? Mamosta ez ji bilindatiyê tirsim. Ê me ez dibêm qey wê dilê min bisekine. Yani zel hewa. Ez wesam. Ez nikarim zel lê hewa binêrim. rih bidim. Lê ez bawer im kelecaniyeke pir ecêb e ne were? Belê. Adrenalîn pişt pîk dike. Ê te pîroz dikim way beşa te ji te re puan anîn. Hûn amade ne ji bo pirsa pêncem ya beşa duyem? Belê. Belê. Amade ne? Îja pişt re ji xwe wê pirsên 100% bên. Hûn amade bin û ger ku hûn jî amade bin li malên xwe bi kêf û bi kelecan ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya pêncemîn bê. Sînorê kîjan bajarê Kurdistanê bi Ermenistan û Gurcistan heye? A. Qers B. Erdexan C. Agirî D. Wan. Eylem. Ez dibêm Qers. Te got erê? Erê. Eylem dibêje A. Qers. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû. Masak din vê dikeve gelo? Masa kesekî vê neket. Na, ji bo wê em nikarin mafê bersivê bidin kesek dinê. Min lê dabû ama. Me ji pêrê kiribû. Xuya yê û demeke ne rast e lê dayê. Belê. Berî ku em bersiva rast bibînin, Serfiraz tu batê kîjan bersiv bidî? Erdexan. Derya? Erdexan in. Deryayê reş kirê dide. Em binerin. Gelo bersiva rast kîjan bû? Eylem. Te ecele kir dizanî? Dem jî hebû. Tiştek nabe mamoste. Wa, yanî tamam ji xwe canê te sax be, ne xem e. Lê te pir ecele kir. Te ecele nekir ez bawer im tê rast bersivanda ji ber ku tu hinekî wisa te nexşe anîba ber çavê xwe. Em binerin di dawiya beşa duyem de herkê çend puanên me hene. Derya 12250 puan, Serfiraz 2000 puan û Eylem jî bi 4000 puana beşa duyemîn li pişt xwe hiştin. Çawa ne? Ne baş e. Mamoste ne baş e. Ne baş e. Mîkrofonê û navê te digire. Ha, tamam, baş e. Îja çêbû. Ne baş e? Ê di hûn zanin ku ev rewş dikare ser bin bibe? We beşê berê belkî temaşe kiribin di fînalê de dewsa di pirsa dawî de şşt fînalîst guherî. Ez jî wisa bûm fînalîst. Ê qet hêviya xwe winda neke ha nebêje anha jî puanê min baş in û paşê ez dê belkî nebim fînalîst tiştekî wisa bila çênebe. Îja anha dema Pirsên 100% in. Pirsên 100% yek bi yek ez ê ji Eylem dest pê bikim û ez ê bipirsim. Ger ku bixwaze ez ê pirsa 100% bipirsim. Eylem, tu pirsa 100% dixwazî an na? Belê mamoste ez dixwazim. Dixwazî? Belê. Baş e. Wê çaxê bila ji bo Eylem pirsa 100% bê. Li hin herêmên Rojavayê Kurdistanê ji bo qisekirinê kîjan peyv tê bikaranîn? A. Şorekirin B. Qalkirin C. Xeberdan D. Ştegalî Buton tune, dem tune, bîna fire. Ştexilê li rexê torê Mêrdînê tê bikaranîn. Xeberdan jî û qalkirin jî li vê derê behskirin e. Şorekirin Rojava. Xeberdan, qalkirin û ştexalê li vê derê lê şorekirin belkî Rojava bît. Bersiva te? Mamoste xeberdan ji texil û qalkirin vê derê ye, ez dibêjim şorekirin belkî rojava bê bikaranîn. Ji ber wê yekê bersîva min a şorekirin. Te got erê? Erê. Eylem dibêje a şorekirin. Gelo rast e an na? Saet xweş, ji xwe te xweş li bêjingê xistin. Erê. Serfiraz û eşîrê Torî ya ne were ew dibên Ştegalî. Belê. Erebî ye Ştegal. Û xeberdan jî dîsa li van herêman in ne were? Belê. Û qalkirin jî. Ê Licê ye. Ne were Licî dibên qalkirin. Ji xwe dimîne şorekirin. Rast e? Filan kes pir şore dike. Te qet bihîstibû berê peyva şore? Na min nebihîstibû lê min got belkî şîrovekirin û ew belkî. Serfiraz te bihîstibû peyva şorekirinê? Şorekirin mamoste min Mûşê bihîstibû lê belê. Derya te bihîstiye ne were? Te pîroz dikim. Spas mamoste. Puanê te gon? Çend? Êdî çend bû bû du qat. Ey em ê niha bibînin. Çend bû bû du qat. Tamam bûne 800. Baş e em derbasî Serfiraz bin. Serfiraz tu pirsa 100% ji me dixwazî an na? Navbera di du yekê de zehf ferq tune mamosta, ji ber wê yek ez dixwazim. Baş e wê çaxê ji bo Serfiraz bila pirsa me ya 100% bê. Kovara yekemîn ya mîzahê ye. Di sala 1955 an de li Enqere çap bûye. Ev kovar kîjan e? A. Qerf B. Pîne C. Henek D. Zirîng. Ez vê kovarê zanim mamosta. Kovareke mîna mîzahê C. Henek. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje C. Henek. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim. Spas dikim. Pîne jî tê bîra we? Min pîne û zirîng dîtiye ama êdî na nedît. Ay zirîng dibî. Yani me wayî xwe denakenekî. Salên bijin. Demê nûjen dewnekê derkete. Erê erê got pîne bistîne bigerine bixwîne pîne deverê qetiyayî pîne dike ne werê zirîng ji xwe ya vê dawiyê bû. Belê. Te pîroz dikim. Saet xweş. Pirseke ku te baş zanîbû hat ji te re yanî. Ne were tu bi şens bû di vî warî de. Îja me herin cem derya. Derya puanê te baş in lê dîsa me ji te bipirsin. Tu pirsa ji 100% dixwazî an na? Yani ji bo xatirê butonê dixwazim. Derya dibe bila buton tune be tu karî hemû pirsa ji min bikî. Ê wê çaxê bila bê pirsa me. Wê çaxê bila ji bo derya pirsa 100% bê. Nivîskarê Kurd Mehmed Uzun di kîjan salê de çû ser dilovaniya xwe? A. 2009 B. 2010 C. 2008 D. 2007 Dizanim bêya. Ê kerem ke wê çaxê? Yani tevlî merasîmê bûme. 2007 de. Te got erê? Erê. Derya dibêje D. 2007. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Bi vê minasebetê em nivîskarê xwe yê qedirbilind Mehmet Uzun jî bi bîr tînin. We xweş derbas kir ha pirsên 100% pir baş bûn. Kam binerim bû çend puanê we? Di encama pirsên 100% de niha Derya 24500 puan, Serfiraz 4000 û Eylem jî xwedî 8000 puana ye. Serfiraz tenê ana puanê te hindik in. Lê ev nayê wê maneyê ku tê bi ser nekevî. Ne were? Na, cara yekem jî inga goz tevlî bûm û li bûlma. Erê. Lê belê dawiya dawî de Ev çav tirsandin e hûn zanin ne niha çavê we ditirsîne. Dibê wexta ez bûm yekemîn jî dibe hefteya ku ez bûm fînalîst destpêkê de wisa bû. Yani dibê anha îja hûn ê binerin bê ez çi dikim. Em xwe hê germ dikin. Riya wî vekiriye. Spas dikim heval. Erê lê dîsa dibêm Serfiraz karê te zehmet e. Deryayek fire û çalakiyek li vê dirayê haye te jê hebe. Em derbasî kîjan beşê bûn beşa xwe sêyemîn ku pirsa wê yekem deng e. Em ê li dengekî gudarî bikin û li ser wî dengî ez ê pirsê ji we bikim. Hûn amade ne? Belê. Piştî dengê butonê dixe yan jî piştî Na pirsê? deng tê ez pirsê dikim. dipirsin. Tamam. Piştî pirsê yanî vebijêrk tên pişt re. Hûn amade ne? Belê. Te got erê beşa sêyemîn dest pê dike. Ji bo pirsa me ya yekemîn bila dengê me bê. Bila pirsa me ya yekemîn bê. Ev strana ku we guhdar kir kîjan hunermend dibêje? A. Hozan Sevkan B. Cewad Merwanî C. Erdewan Zaxoyî D. Ciwan Hacî Derya. Stranekê xweş e hez jî dikim. Hozan Sevkan. Te got erê? Erê. Derya dibêje A. Hozan Sevkan. Gelo rast e an na? Straneke ku peyvê wê jî têr bi wateyê. Ne were? We jî gudarî kiriye? Tabii. Ne were? Rê kesekî nifşê me de kesekî ku gudar nekiriye ev stran tune ye ne were? Straneke serkeftî ye jî. Ji hêla muzîkê jî. Te pîroz dikim. Çi? Min tiştek nekiriye yanî. Em herin mamoste. Em herin. Erê erê. Rehet bin hîna pirs hene ne were? Yani derya wisa serê govendê dikişîne. Biborin û. Ji ev halê wê ku ji butonê ditirsiya yanî ha. Hûn amade bin? Belê. Kelecanî çawa yî? Kelecanî tune ye. Tune ye. Lê heq jî nagihên. Çima ji me re bî mamoste kelecanî. Bila şevan re bî. Tune ha. Wê çaxê divê piçek kelecanî hebe ji bo wê hûn pê re nagihînin. Tiştekî bikin. Ne were çalakiyekê bikin. Hûn amade ne? Belê. Belê. Û ger ku temaşevanên me jî li malê xwe amade bin ji bo pirsa duyem, bila pirsa me ya duyemîn bê. Di dema Yewnana kevn de ji bo xatirê çi leyzên Olîmpiyatê dihat sazkirin? A. Ol B. Dewlet C. Xwedawend D. Civak Eylem. Ez bibêjim ol lê dîsan tiştek dijî di aqlê min de heye. Kîjan tu di navbera kîjan vebijêrka de maye? Ol û xwedawend. Wê çaxê ji xwe re yekê li bêjingê xe. Bila ol be. Te got erê? Erê. Eylem dibêje a ol. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû û maseya kesekî jî vê neket. Çima ya? Çima ya? Di demeke rast de ku pê lê neke ne mixabin yanî di maseya de Di mayeseya de xeletî tune ye. Yanî zû îhtîmalek mezin hûn zû pê lê dikinê. Ji ber ku piştî vê ket hûn pê lê kenê aktîf e. Ji ber wê em nikarin mafê bersivê bidin we lê dîsa jî hûn mêvanên me li ser xatira ku hatiba ji we re wê çi bersiv bidaya. Serfiraz tê bigota çi? Xwedawend in ji ber ku Yewnana kevin de toleke pêşketî tune xwedayê wan ekê hene ji ber wê yekê xwedawend. Derya tê bigota çi? Ev jî beşa min nezanim. Xwedawend in. Îro çi pirs tên beşê Derya ne. Ka em binerin gelo bersiva rast kîjan bû? Eylem. Xwezî me ew got. Xwezî yanî xweziya me hemûya ew e ku hûn hemû yên rast bêjin. Lê mixabin taliya talî veya pêşbirkeke mirov her tim bersivên rast nade. Canê te sax be. Ne xem e. Dibe ku di pirsên pêş de xwedawendek were bi hawara te ve. Ne were? Belkî. Hûn amade ne ji bo pirsa sêyem? Belê. Belê. Wê çaxê bila pirsa me ya sêyemîn bê. Destanên evîn û lehengiyê yên kurdî her yek li bajarek kurdan derbas bûye. Di kîjan bijartekê de destan û cihê lê derbasbûyî xelet e? A. Heso û Nazê, Wan. B. Rizgan û Nûrê, Agirî. C. Zembilfiroş, Amed. D. Metran Îsa, Betlîs. Eylem. Hesê û Nazê, Wan, rast e. Zembilfiroş, Amed jî rast e. Ez yê Agiriyê baş nizanim. Metran Îsa, Betlîs nîne ez dibêjim. Dibe ku jî ew bît bisekinim. Ne olur oğlum. Metran İsa Dayı gavê jî behs kir. Ma ku der bû? Metran İsa, Betlîs. Dema te diçe, hay te jî hebe. Tamam olsun. Sen. 20 saniye dem hebe. Serfiraz got masa xwe pê xwe herî dawî derengî de jî pê masê kir. Te bila de bît mamoste Metran Îsa Betlîs. Te got erê? Erê. Eylem dibêje de Metran Îsa Betlîs. Gelo rast e? An na? Saet xweş. Metran Îsa ne Betlîse ku ye? Tevê gavê got. Metran Îsa ne Betlîse li ku ye? Yanî Wanê acaba? Ez dibêjim aliyê. Erê Wan e. Ne were? Min nezanî baş. Strana Xelîl Xemgîn jî heye. Ne were? Belê. Straneke dengbêjî ye. Ez nizanim lê tenê stranek wisa bi vî rengî jî heye. Te di nav erê nayê de ma wisa? Lê ji xwe te vebijêrk li bêjingê xistin. Min du baş dizanîn, Zembilfiroş û Hesen û Nazê. Navê dayika min Naz bû. Wê ca bala min kêşabû biçika. Tu fîlmekî wê jî hebû min temaşe kiribû. Û yê tî jî ez baş min nezanî lê Xwedawendek. Rizgan, Rizgan û Nûrê jî ji xwe ji hêla dengbêjên Serhedê ve pir tê gotin. Te pîroz dikim. Spas. Vay te dest bi çalakiya kir. Ne were. Îca dora serfiraz e. Belê. Ne were. Û li hêvî dike. Ka kengî bername dike biqede, pêşbazî dike biqede. Kengî. Tu li bendeyê ha, tu li bendeyê hevalê din ê biwestin. Ne were. Û lê dibînî ku nawestin wala. Taktîka serfiraz e û li bendeyê ku biwestin lê ji te re bêjim yek çalakî ye yek deryayeke naweste. Haya te jê Hebe. Hûn amade bin ez ê derbasî pirsa çarem bibim. Amade ne? Belê. Û ger ku hûn jî li malên xwe bi hemû kelecaniya xwe li benda pirsa çarem bin, bila pirsa me ya çaremîn bê. Çiyayê di cîhanê de herî bilind Everest di navbera kîjan dewletan de derbas dibe? A. Çîn Nepal B. Hindistan Kazakistan C. Çîn Moxolistan D. Çîn Pakistan Derya. Yanî ji xeynî Çîn dizanim Nepalê de ye. Ji ber wî yanî Çînê re dixwe bi wê heye tune nizanibûm ama a dibêjim. Yanî Everest Nepalê. Ji ber wê çîrokê bersiva wê a dibêje. Te got erê? Erê. Derya dibêje A, Çîn û Nepal. Gelo rast e an na? Kam bile? Yani ya dinê tu ya di ber Çînê de erê nayê de bû. Ne were. Ji xwe ez bawer im te ji xwe li ber ji ber kêleka Çînê Pakistan hebû. Te pîroz dikim. Saet xweş. Em hatin pirsa xwe ya pêncem ya beşa sêyemîn û êdî em ber bi fînalê ve diçin. Haya we jê hebe. Ne were? Belê. Serfiraz delber xwe bide. Ya pirsa zanim bersivê wan heke lê nagihim mamosta. Mêze niha torî li te temaşe dikin. Haya te jê hebe tê çawa vegere malê. Hincetê me hene vêca mamosta. Tamam. Hincet butonê ne wisa? Na na. Kelecaniya pişta. Ebê me ji rê hatime. Ji rê hatiye. Digo Bûkê nizanîbû govendê got, got ciyê min teng e, ez nizanim, nikarim bilîzim. Ê me jî ew mesele ye. Henek li alîkî ger ku hûn amade bin em dersa em derbasî ger ku hûn amade bin em derbasî pirsa xwe yî pêncemîn dibin. Amade ne? Belê. Û ger ku hûn jî amade bin bila pirsa me ya pêncemîn bê. Noxta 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 Mûsilê derbas bû. Cihê vala yê vê gotina pêşiyan temam bikin. A. Kerî ji B. Hasil ji C. Hesp ji D. Teyrê nikulkêr ji. Derya? Yanî Yanî ku em te kerî ji Mûsilê derbas bû, hasil ji Mûsilê derbas bû, hest ji Mûsilê derbas bû, teyrê nikulkêr ji hês ji Mûsilê derbas bû. Yani eslê wê de wê kevî nizanim. Ama ha, navê Mûsil jî hasilê tê, wî ya dizanim. Ji ber wî hasil jî Mûsilê derbas bû. Te got erê? Yani B dibêjim erê erê. Te got erê ne wisa? Erê. Tamam. Derya dibêje B hasil ji Mûsilê derbas bû. Gelo rast e an na? Dibên Hasil çû Mûsil jî. Ne were? Bi vî bi vê formatê jî heye. We bihîstibû vê gotina pêşiya? Belê. Eylem te nebihîstibû? Ne xem e, em hîn bûn. Ne were? Belê. Ji xwe awantajeke vê bernamê çi ye? Hînbûn. Mirov gelek tiştên dîroka kurdî, wêjeya kurdî, hunera kurdî fêr dibe û di heman demê de temaşevanên ku li malê jî ne wisa. Em berê xwe bidin tabloya puanan. Dev ji her tiştî berdin. Derya bi 39,500 puanî serê govendê dikişîne. Serfiraz 4000 û Eylem jî niha xwedî 13,000 puan e. Ê çawa ye ev tablo? Qet ne baş e. Hûn dibên hûn dibên dikare biguhere ev tablo? Ez bêm naguhere. Wile hêvî dikin ne? Çawa na hîna sê heb pirsên sedî sed hene, pênc heb pirsên fînalê hene. Ne? Yanî dikare biguhere. Ji ber wê ji kerema xwe li ber xwe bidin. Mamosta ev şixulî. Dişixule dişixule eylem. Divê ez bêjim wê. Problem di butonên me de tune ne. Wayê te puan stendine 13000 puanê te hene. Min nestandin. Ne were. Te qet puan nestend? Na mixabin. Negihan. Yani te ji ber wê tu di vê beşê de pirsên 100% em ji te nakin, te bersiv nedabû. Lê em ê ji Eylem û Derya bipirsin gelo pirsên 100% dixwazin an na. Eylem tu pirsa 100% dixwazî an na? Belê mamoste ez dixwazim. Dixwazî? Belê. Wê çaxê bila ji bo Eylem pirsa 100% bê. Ji yên jêr kîjan jê di serhildana Koçgirî de cî negirtiye? A. Nûrî Dêrsimî B. Heydar Beg C. Rayber D. Elîşêr Buton tune û dem tune. Ecele neke. Di navbera vebijêrkê de ji xwe re bêjingekê çêke, xwe bi xwe li bêjingê xe. Yanî mamoste ez dibêjim rayber lê ez ê piçek bifikirim. Ez zû bersîv didim paşê ez dibêjim min çi got lê. Kerem ke. Min çi tiştekî ne çivêl got ez. Heya ku tu nebêje erê ji xwe em bersivê nadin. De haydi bila C bît Rayber. Te got erê? Erê. Eylem dibêje C Rayber. Gelo rast e an na? Saet xweş. Te pîroz dikim. Spas mamoste. Rayber kî bû? Tê bîra we? Seyîd Riza de bawer ke hebû rayber. Ne were? Xayînê xwarzê wê birasê. Ê ku xayîntî kiribû. Ne ê ku pêr xayîn ketibû. Ji wir mabû di bîra te de? Mamoste her sê di min baş zanî rayber jî. Ji xwe tu sê heba zanî bi yadin malî ortê. Nizanî be jî li ortê dibîne ji xwe. Ne were? Te pîroz dikim. Spas mamoste. Serfiraz mixabin qusurê mêze neke. Me pir dixwast ser xatirê toriya pirsa serî gazina ji min nekin paşê. Bersiv nedabû di beşa dinê de ji bo wê gazina ji min nekin. Rojekê em bûn mêvanê we li malên we nebêjin te çima pirs serfiraz nekiribû. Em ê biçin cem Derya. Derya tu pirsa 100% dixwazî an na? Beriya wê ez pirsek bipirsim. Kerem ke bipirse. Na rewşa puanê me çi ye? Tu 39,500 bû. Heval? Ew 13,000 bû ew wê çaxê. Ha na du qat. Anha bû du qat. Na beşa dawî bû du qat. Na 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 bi vê bersivê re heval çend puan bû? Vê beşa me çend puan e? Ev pirsa me? Sedî sed e ya. Erê. Na na tamam. Beşa aneka eylem hejdey. 18,000. Eh. Yani çend pirsê me maye? Röportaj. Çend pirsê me mane? Di vê beşê de hayna beşa fînalê heye ji xwe. Ana. Pênc pirsê. Pênc pirs. Yani pirsa 100% ku tu bixwazî û beşa fînalê heye. Pênc pirs li wir hene. Pênc tevî ku tu bixwazî şeş pirs. Lê vêya tu Joker heye vê merhalê de. Na jokera wê tune ye. He çîf cevap. Na ta tu xelet bersiv bidî. Puanê te yî beşa çûyî nîvco dibin. Ew puan puanê beşê ne ha şaş fêm nekin. Ne puanê we yî toplam giş dibin du qat û nîvco dibin. Beriya vê beşê puanê we we çend puan stendiye? Ew wan puanên we dibin du qat ya jî nîvco dibin. Te vebijêrkek xelet bersiv da wan puanê te nîvco bûn. Te yeka din bersiv da rast be puanê te dê ciyê xwe. Lê şaş be ew jî nîvco dibe. Paşê tu ya sêyemîn bersiv bide rast be dîsa tê wî nêviyê destpêkê. Yanî puanê te hemû nabin du qat û nîvco nabin. Te di beşa sêyem de çend puan stendibe ewan puanên te dibin du qat an jî nîvco dibin. Erê? Bi vê bersivê re. E, bi vê bersivê. Nayê bîra min wê bibêje te çi xez puan girt. Te pênc qezenc kiriye? Pênc. Çi qas qezenc kiribû? 15000. 15000 te qezenc kiriye. Ku tu rast bersiv bide sî dibe 30000 wî puana. Û ku tu xelet bersiv bide dibe heft û nîv wî puanê te qezenc kiriye. Çi bikim? Ka dixwazim hûn civîneke çêkin bi hev bişêwirin. Em jî biçin çayekê qehweyekê vexwin. Çayê ve naxwim qehwe vedixwim. Navber tê dayîn. Em hêviya te. Na derya te ji hevala pirsî te got te got ez çi bikim min jî bigot hûn di nava xwe de bişêwirin. Di wê navberê de ez jî qehwekê vexwim. Bila bê bence ya. Bila bê. Derya dibêje bila pirsa sedî sed bê. Em ê jî pirsê ji te bikin. Wê çaxê bila ji bo Derya pirsa 100% bê. Kongreya yekemîn ya Xoybûn li ku hatiye lidarxistin? A. Bexdad B. Şam C. Lubnan D. Agirî Buton tune, dem tune. Pirsên ku tu jê hez dikin, pirsên 100%. Yanî ez dizanim ne Bexda ye, ne Agirî ye. Ama hanî piştî serhildanan çûyîna Rojava pir çêbûye ya. Piçek navbera Şam û Lubnanê dimînim ama yanî sankî Şamê de partiyekî te ava kirina ama xoy bûn. Yanî Şam tê gotin herî zêde ök tê bîra min, Osman Sebrî tê bîra min. Niha tu ji bo xwe çend vebijêrka li bêjingê dixî? Niha Bexda û Agirî tune. Yanî wana. Ku wisa be dimînin du bêj vebijêrkê te. Navbera Şam û Lubnanê de dimînin. Şensê te niha ji 50% ye wê çaxê. Heger ku tu wana li bêjingê xî ji xwe re. Ku tu pê ewle yî. Yanî Biçek. O çaxê hinekî din dikare ji xwe re ser Sedsala bîstemîn yan jî an zî 21mîn de yanî min dîroka ewkan xwendê yanî lê hûr bûme. Yani xoy bûn. Yani keşke dîrokê wî bihatiba gotin. Dîrok heba tê ji bo te hêsantir baya. Erê. Mafê ne bersivandinê jî heye. Mixabin tune ye. Pirs ku hat divê bibersivînî. Yani aslında dizanim ama tam jî nizanim. Di navbera wan her du vebijêrkê ku te got bêtir kîjan ji bo te nêz tê? Yanî Lubnan wan 50 salê dawî de jî ciyekî muhîm digire. 45 salê. Yani ez dibêjim nebêjim Şam. Lubnan dibêjim. Te got erê? Erê. Mecbûr. Mecbûrî dibê erê. Derya dibêje C Lubnan. Gelo rast e an na? Her bijî Derya, te pîroz dikim. Xwekeyî te. Ji ber kê dizanim. Yani teqez ji xwendinên xwe maye dibin hişê te de ku Lubnan lê Şam û mesela Rojava ne werê. Hinekî tu dikira tu bixapanda. Yani. Ne? Yani aslında li wir de pir civîn dikin Şamê de. Erê. Ama piçek encam li wir wek dibe. Lê ew gel gelek xebatên tedî Kurdî li Lubnanê wê çaxê ji ber ku pêş dikevin. Ji ber wê tu pê nexapiya baş e tu bi Şamê nexapiya. Em binerin îca çend puanê we hene. Maşallah Derya bû 54500 puan. Biborînin. Derya dibêje biborînin. Serfiraz tu hîn jî 4000 puanê mixabin. Û Eylem jî niha 18000 puanê xwe hene. Di encama beşa sêyemîn û pirsên 100% de. Ji xwe Serfiraz mafê wî pirsa 100% tune bû. Û em bi vê tabloyê diçin beşa fînalê. Ji anha beşa fînalê dest pê dike. Ne were? Belê. Tê tiştekî bike Serfiraz di vê beşê. Mamoste kem her pênc bersiva da ancak. Ji min re berdin hevalno. Ancak. Ya ku dî destê min nagî. Kole ji bavê xwe re bernadin. Îcar torî jî nikarin werin bi hawara te ve niha. Ne were? Mixabin. Erê. Ku weşana zindî ba belkî te dî telefon bikirana tiştek bikirana. Jokerekê. Ya jî newsa. Ger ku hûn amade bin em ê derbasî beşa xwe ya fînalê bin. Amade ne? Belê. Te got erê bi hemû kelecaniya xwe berdewam dike. Beşa fînalê dest pê dike. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya yekemîn bê. Fikr û ramanên kîjan feylezofî di pêkhatina şoreşa Fransayê de ne xwedî bandor e? A. Karl Marx B. Jean Jacques Rousseau C. Montesquieu D. Voltaire Serfiraz. Şoreşa Fransayê 1789 de çêbûye. Lê fikr û ramanên Karl Marx bawer kim pirtûka wî nake 1848 de derketiye. Ji ber wê yekê ez ê bêjim A. Karl Marx. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje A. Karl Marx. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Serfiraz bi bersiva pirsa yekem ya fînalê daket meydanê. Haye we jê hebe Eylem û Derya. Lê dîsa ji bila çavê we netirse. Hûn amade ne ji bo pirsa duyem? Belê. Û ger ku hûn jî li malên xwe ji bo pirsa duyem ya beşa fînalê amade bin, bila pirsa me ya duyemîn bê. Gundê Palingan ku ji hêla UNESCO'yê ve mîna mîrateya mirovahiyê hatiye qebûlkirin li kîjan herêmê ye? A. Germiyan B. Serhed C. Botan D. Hewreman Serfiraz. Gundê Palingan. Mixabin ez vê bersivê. Dem tune ye. Baldar bin. Ez ji navê Mafê wê jokerê jî heye. Em her car tînin bîra pêşbazên xwe. Dikare vebijêrka jê bavê jî. Ez ê serê hinekî fikirim ji ber ku gundê Palingan nizanim. UNESCO li kujan herêma zehftir mîratê mirovahî hene ez ê serê hinekî fikirim. Li aliyê Botan tişta ku dizanim li zehf li wê herêmê tune tiştê mîratê mirovahiyê. Û tu bixwazî dikare pirsê bide guhertin jî hayê te jê hebe. Du mafê. Qîmet in. He? Fam qîmet in vê kêdîkê. Ji xwe çend puanê te hene? Çar bûn bûne 14 hûn. He? Çar bûn hûn bûne 14. Serhed Hewreman Germiyan. Em em û Siûda xwe ez ê bêjim de Hewreman. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje de Hewreman. Gelo rast e an na? Nû hate bîra min. Hat bîra te? Hate bîra min. Ew gundên lû li ser hev bûn. Hate bîra min. Saet xweş Serfiraz. Serfiraz hêdî hêdî tê serê govendê haye we jê hebe. Henek nekiribû. Bi rastî jî gotibû qey. Em hatin yani du pirs û her du pirs jî bersiva wan ji hêla Serfiraz ve hat dayîn. Hûn amade bin em kelecaniya we nehêlin ku wenda bibe ne were. Em derbasî pirsa xwe yî sêyem bibin. Hûn amade ne? Belê. Û ger ku hûn jî amade bin temaşevanên hêja bila pirsa me ya sêyemîn bê. Pirtûka bi navê Welatê Rojê ya kîjan nivîskarî ye? A. Erasmus B. Thomas More C. Dawid Hume D. Campanella Ji ber ku we zû pêlê kirê. Nebû. Serfiraz. Aylê. We her siya pir ecele kir. Zanî. Welatê Rojê. Ya emlakê tê bîra min tişta bi rastî. Belê. Kujan ew. De zehf nêzî min tê. David Hume, Thomas More. Welatê Rojê bawer tiştekî utopîk wan bawer tiştekî utopîk bû, pirtûkek utopîk bû. Pirtûka Thomas More ya utopîk navênakî bi xwe utopya bû. David Hume, Erasmus, Campanella. Campanella nêzî min tê. Yê din pirtûkeke wisa nayê bîra min. Ez ê bêjim de Campanella. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje de Campanella. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim Serfiraz. Her bijî. Motivasyonekî baş bû. Sê pirsên beşa fînalê, sê bersivên rast. Te xêr e. Bijî, te pîroz dikim. Xwe kor kir. Saet xweş. Spas dikim. Ku bersiv we çima wisa ecele kir? Vê neketibû hîna. Na tişkî nabe. Ya zanibû Musa. Ez be dem ji ber ji ber mesela zanînê bû berî ku vekebû we belê kirê nesa xuya bû. Baş e. Pîroz dikim. Spas We jî pîroz dikim ji bo ku we jî zanîbû ji xwe lê masa we vê neket. Em hatin pirsa çaremîn û piştî vê ya pirsek bi tenê dimîne ji bo beşa fînalê bi dawî bibe. Hûn amade ne? Belê. Belê. Eylem moda te neketiye ne wisa? Na mamoste. Lez bin û ger ku hûn jî amade bin ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya çaremîn bê. Fîlma têkilî û têkoşîna komek ciwanên Kurd ê zanîngehê digre dest û aktorê wê solîstê komek muzîkê ya Kurdan e, ji fîlmên jêr kîjan e? A. Satellite B. Bahoz C. Vodka Lemon D. Ji bo azadiyê. Derya. Vê fîlmê dizanim ê Kazim Öze. Alî jî solîstê Agirê Jiyan e. Ji ber wê Bahoz. Te got erê? Derya dibêje B Bahoz. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim Derya, saet xweş. Gava min vê jî zanîbû. Derya nehişt. Derya nehişt. We ev film temaşe kiriye? Erê. Belê. Temaşe kiriye. Temaşe kiriye wisa? Yani kê ji we ez bawer im xwe gihandiba butonê wê rast bibersivanda. Ji ber wê Bahoz dîsa puan bi Derya dan qezençkirin û Derya bi firê ketiye niha puanên wê. Derya dibêje biborînin min pir puan stend. Ku paşê te nerî puanê hevala kêm em karin li wan belav bikin yanî xem nîne. Hiç ne pirsgirêkê. Hûn amade bin em ê pirsa xwe yî dawî ji bo beşa fînalê bipirsin. Hûn amade ne? Belê. Belê. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya pêncemîn bê. Navê kîjan rewşenbîrê Kurd di doza 49an de tune ye? A. Yavuz Çamlıbel B. Nureddin Zaza C. Şerafettin Elçi D. Said Kırmızıtoprak Serfiraz. Doza 49an. Lê binêrin. Hemî jî nêzî min tên ya. Çawa bî? Kîş nêzî te ne? Nurettin Zaza, Şerafettin Elçi, Said Kırmızıtoprak. Rewşenbîrên doza 49an. Said Kırmızıtoprak arka doktor Şivan e. Şerafettin Elçi heye. Ez zanim. Tenê ji wî nakê bawerim vê kêlîkê. Çend puanê hebûn ya? Hesabê xwe wê nakê dikim vê kêlîkê. Dixwaze joker bikar bînî. Dikare bikar bîne. Jokerê te heye. Joker, beşa fînalê de joker Beşa heye. fînalê joker heye. Dikare vebijêrkê xelet jê bide avêtin. Û na ku qêmişî 5000 puanê xwe bike dikare pirsê bide guhertin. Na pirsê Lê îhtimalê te dî pirsek teş xelettir were ji bo. Ne wisa? Derheqê pirsê tişt nezanim wala. Navbera Yavuz Çamlıbel de Nurettin Zaza de mama. Ez em bêjime kîlî. Li kamera xwe bêjin Yavuz Çamlıbel. Lê belê derbas bê. Mamoste ez ê bêjim A Yavuz Çamlıbel. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje A Yavuz Çamlıbel. Gelo rast e an na? Mixabin û sed mixabin. Nurettin Zaza bû ama. Em ê ji xwe bersiva rast niha bixwazin. Kîjan bû biya we? Ez viya nizanim. Eylem? Nurettin Zaza min de gotibû. Em binerin gelo bersiva rast kîjan bû? Ew zehf naverayî dema min. Kîja her peşa Nureddin Zaza bû. Ax Serfiraz ax. Herê ya. Ne were? Navbera Nurettin Zaza û Yavuz Çamlıbel de zehf ma. Ya ji xwe gerek min tu Nurettin Zaza nizam çima. Nizam çima te nebû Nureddin Zaza. Em binerin di encama beşa fînalê de herkê çend puanên we hene. Derya 64500 puan. Serfiraz 34000 puan. Eylem 18000 puan. Bi vî awayî bi vî awayî ger ku Serfiraz pirsa 300 bibersivîne û 30000 puan bistîne jî Derya bi 500 puanî dîsa yekemînê vê beşê ye. Ax 500 puanî. Ji ber wê fînalîsta me Ya vê mehê fînalîsta me ya dawiya salê kî ye? Hevala me Derya ye. Çepikek ji bo Derya. Spas. Em pîroz dikin. Ê îja herî dawî me maf bidin Derya û em yek bi yek ji vir dest pê bikin. Çawa bû? Dikarîbû baştir baya, dikarîbû cudatir baya. Eylem, çawa derbas bû? Baş bû ez hevala xwe pîroz dikim. Dikarîbû baştir bê? Ez hinekî bi lez û piştî ku pirsa min digot herhalde min baş nexwendiye, min çima ew bersîv da. Lê dîsa jî xweş bû, ez bi xwe keyfxweşiyê hatim ji xwe. Gelek spas dikim. Em jî te pîroz dikin, te baş li ber xwe da lê wek te got te ecele dikir û gelek cara jî belkî nedigihaşt butonê. Belê. Canê te sax be, em kêfxweş bûn ku me te kir mêvan. Gelek spas. Serfiraz, hindik mabû tu bi ser keve. Belê. Hewldana carî ku min pêşî jî kiribana. Erê. Lê demekî nesîbe min nekê hevalê xwe pîroz dikim hevalê me gelekî zanyar bû. Spas dikim ji bo vê bernameyê ji we hemiyan û vê hincetê jî em bêjin sersala gelê xwe hemîka pîroz dikim. Sala were sala 2022 yan dikim ku xweşî û azadiyê bi xwe re bîne. Spas dikim dîsa ji bo wê hemiyan. Em jî spas dikin ji bo te serfiraz. Te xweş li ber xwe da di dawiyê de bi taybet beşa fînalê de hindik mabû. Ji xwe tu gîhaşt hema bêje. Ji xwe beşa pirsa 100% ku te rast bersivanda 500 puan navbera we dima. Lê nebû. Belê. Derya serê govendê ji destpêkê de berneda. Ê Derya tu bû fînalîsta vê mehê. Tê ji me re çi bêjî? Yanî ev bû cara duyemîn e tevlî dibim ya. Ev beş jî min re daha hêsantir hat. Hêsantir hat ji ber ku adapteyî bûtonê jî bû belkî tu rehettir bû. Belkî ev jî bû bawer lez û bez dixist derûniyê me xira kiribû. Ama yanî baş bû. Lê na pirs jî yanî piraniya di gelek pirsa de tu di navberê de pir nema. Te negot wele pirs di navbera ji bo vê pirsê tu agahiyek min tune ye. Ji te dibêjim hêsan hate ji min re. Ji branşa te hatin û qadên ku te zanîbûn. Belê mamoste mamoste Bawer ez û Nagê jî li Batmanê enî koma xwendinê de ne hevalê hev in. Digot gerek terê tolan bistênê. Yani ev ne serkeftineke bi şens bû ji ber ku Belê na. Te bi zanebûn bersiv da pirsan. Îcar em ê niha diyariya te bidin. Ne were? Em tiştekî nadin we hûn zanin newsa. Em ê tenê Na nadin. Me çi bidin me cara din pirtûk dabûn wan newsa. Em ê ji qurteka Te pîroz dikin. Spas dikim. Û ev xelata Fînalîsta mehê ye. Pîroz be. Spas ji bo tevlêbûna we. Ji xwe ê we jî mafê we yê gera Kurdistanê ne were û me pirtûk dabûn we ji bo ku hûn dilxweş bibin. Ne were hûn ji dilê xwe ji me negirin. Spas ji bo we. Bernameyeke xweş bû. Li hemberî hev xweş têkoşiyan lê mixabin taliya talî kesek dibe fînalîst kesek bi ser dikeve ev jî rastiya pêşbaziyan e. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî te got erê fînalîsta xwe ya vê mehê jî diyar kir û di heman demê de fînalîsta xwe ya vê salê ya bernameya dawî jî diyar kir. Bila sersala nû bi xwe re rojên xweş û azad ji bo gelê me, ji bo hemû gelên cîhanê bîne. Heta bernameyeke din bimînin di nava xweşiyê de. Dembaş!